Silav gêlê hevalan werin îro jî em li ser xalbendiya hinekî biaxivin. Min dema ku vîdyek çêkir min dît ku min qala xalbendiya nekiribû weke zêdek, kêmek, caran, dabeş, sedek, xal, bênok, yeksan, kevanek, nîşana biçûkayî, nîşana mezinayî, nîşana yeksan biçûkayî, nîşana yeksan mezinayî. Min qala van nekirû ji ber vê yekê jî man xwest ku ez îro vîdyoyê li ser vêya çêkim, vêya rêya nîşanî we bidim. Di vê derê de zêdek li ser zêdekkirinê an jî li ser komkirinê de em bikartînin, zêdek jî zêdekkirinê de tê. Kêmek jî kêmkirin, komkirin û kêmkirin. Me qala kêmkirinê kiribû, ew jî kêmek. Em di vir de bikartînin. Kêmek, zêdek. Caran zatî em vêya zanin. Carkirin, caran, çar cara çar dike çi, dike çar. Dike şanzde. Dabeşkirin, li ser vêya me gotû parvekirin, levelê navê vê weke dabeş derbas dibe. Dabeşkirin, parvekirin, nîşaneya parvekirinê an jî dabeşkirin peyvek xweş e. Di ev jî sedek bi vêya wê tê nivîsandin dema ku em dixwazit bibêje tiştek di sedî de ew qas e. Bi vêya wayê em dibêjin. Navê wê jî sedek e. Nîşaneya sedekê ye. Xalbendî nîşaneya sedekê ye. Em dibêjin sedek jê re. Xal jî bi xwe xal e. Di ku derê de em bikartînin em dema ku hejmara dinivîsin sed û nod û du xal şêst û sê. Bi vêya wayî jî em dibêjin di aliyê din de bênok heye. Bênok jî em bikartînin. Bênok jî weke mînak em hejmaran dinivîsin. Hin caran em vêya dinivîsîn, hin caran jî em vêya dinivîsînin. Xalê dinivîsînin, hindan e jî bênokê dinivîsînin. Yeksan jî dema ku du tişt, du reqem, du hejmar weke hev bin. Weke mînak yek, yeksan e, yek. Em bi vêya wayî dibêjin yek û yek yeksan e. Çar û sê neyeksan e. Çar û sê neyeksan e. De neyeksan jî me qal nekirî, me di vir de nenivîsandiye, hema ew jî bi vêya wayî tê nivîsandin. Vê hesayê em ser vê re jî derbas bibin. Yeksan bûn, neyeksan bûn. Kevanek. Bi rastî ev kevanek min qala van jî dema komkirin û carkirin kirî û min qala van jî nekiriye. Kevanekê jî dema em wa bêjin. Niha hûn dizanin çar cara kevanekê veke di du diyê de dike çi. Niha wek hûn dibînin em kevanekê di vir de bikartînin. Kevanek dibêje berî ê di hundirê kevanekê de bike. Weke mînak du diyê dike dike çar. Vira bû çar. Çar cara çar vê bike çi? Wê bike şanzde. Wek hûn dibînin bi vêya wayî ye. Hema me bigota çar cara du heşt du diyê de bû deh wernedibû. Zatî bi xwe kevanek jî li vir heye. Divê berê ê di hundirê kevanekê de bike. Hîna pêş me li ser van bixebite. Hîna em ê vîdyoyê li ser van çêke. Dema ku me rîdoyê çar cara çar cara du dike heşt, heşt heştê dike şanzde. Vay jî di vir de derdikeve. Hema em ê pêş te li ser van bixebite. Em niha hewt ser kevaneka re derbas bibin. Ser xalbendî nîşaneya kevanekê re derbas bibin. Nîşaneka biçûkayî. Nîşaneka biçûkayî dema ku hûn vana tevlî hev dikin, wisa bifikirin hejmara ku hûn ê li vir binivîsînin. Di vê derê de bi rastî em nikarin hejmara binivîsînin. Em herfa binivîsînin wê baştir bibe. Weke mînak xew ye em binivîsînin, di vir de em dibe xe ji yeyê biçûktir e. Xe biçûktir e ye. Xe biçûktir e ye. Bi vêya wayî em dibêjin. Bi ji ber vê yekê jî bûye a biçûkayî. Nîşaneka biçûkayî. Hema me xe li vir binivîsandena û me ye li vir binivîsandena me nê bigota xe ji yeyê mestir e.
خەجیەیê mestir e. Xeziyeyê mestir e. Me virda binivîsanda, xeyiya dîsa binivîsandana, menê bigota mezinayî. Ev jî nîşaneka mezinayî bû, mezintir migo mezinayî. Ev jî nîşaneka yeksan biçûkayî, yeksan an jî biçûkayî. Xejiyeyê yeksan e an wek yeksan e an jî yeyê biçûktir e. Ya weke yeyê ye, weke mînek di vir de çar, di vir de migo yek yek, ya yek yek e, an jî xejiyeyê biçûktir e. Levelê jê mezintir nine, vîya zanin. Di vê derê de vîya dibêjin. Em di vir de jî bêjin xeyeyê be çi? Di vê derê de em dê xe ji yeyê mezintir e, an jî wek yeyê ye. Xe û ye yeksan e, an jî yê mezintir e. Ji ber vê yekê jî yeksan mezinayî ye. Bi vî hesayî em ser van re jî derbas bûn. Me qala van kir ev girîng in ji ber ku vîdyoya xwe na pêşî de bi rastî em ê qala sedekê bikin. Em ê hejmarên li ser sedeka binerin hînkî. Ji ber vê yekê ew girîng bû ku min qala van bikira. Hew ev vîdyoya qaskandayî em ê di vîdyokê de dîsa biaxivin vê gavê xatirê we. Ez dixwazim dîsa bînim bîra we. Li derbarê bernameya xwe de Rojlîngo. Ez dixwazim dîsa bînim bîra we. Hûn dizanin min li ser Play Storê bernameyek çêkiriye. Navê bernameya min Rojlîngo ye. Hûn dikarin li ser Play Storê bibînin û daxînin da ku hînî Kurdî bibînin. Di aliyê din de jî hûn heke hûn qenala min bibin şopînerê qenala min, bibin abone, an jî like bikin, behecibînin, şirove bikin, ez ê gelekî kêfxweş bibim. Vê gavê xatirê we bimînin taxû silametiyê de.